Falo dengbêjo bilêrvanoy. Êra Radyoy Dengî Gel e. Ji navenda nûçeyên Radyoya Dengê Gel Dembaş Guhdarên Hêja îro şeşê Tîrmehê 2024 an roja Şemiyê li Brukselê saet 15 li Amedê 16 em ê nûçeyên dawiyê pêşkêş bikin. Dem dema azadiya Rêber Apo ye. Endam û rêveberên saziyên Kantona Firatê gotin, Bê Rêber Apo çareserî û tu pirsgirêkên Rojhilata Navîn çareser nabin. Pênc sal in tu agahî di derbarê rewşa Rêber Apo de nayên zanîn. Endam û rêveberên sazî û rêxistinên Kantona Firatê tecrîda li ser Rêber Apo ji Ajansa Nûçeyan a Hawarê re nirxandin. Rêveberê Meclisa Malbatê Şehîdan a Kantona Firatê Mehmet Xelîl Bozî diyar kir ku ev pênc sal in em tu agahî li ser rewşa Rêberê xwe nizanin. Heta ku rewşa Rêber Apo zelal nebe wê ti pirsgirêk neyên çareserkirin. Bozî da zanîn ku heta ti pirsgirêkên Rojhilata Navîn û civakî û yên cîhanê jî bê raman û fikrên Rêber Apo nayên çareserkirin. Endama Komîteya Rêveperwerdeyê ya Kongra Star Feryal Temî destnîşan kir ku ramanên Rêber Apo, Rêber Ocalan ne tenê li Kurdistanê di heman demê de li tevayî cîhanê belav bûne. Cîgirê Cîgira Hevserokatiya Desteya Kar û Barên Civakî ya Kantona Firatê Welîda Omer tecrîda giran a li ser Rêber Apo, Rêber Abdullah Ocalan şermezar kir û got, Em ê tekoşîna xwe xurtir bikin heta ku rêberê xwe bi fîzîkî rizgar bikin û di nava xwe de bibînin. Ew hatî çêkirin ew dijminatî bû bi heqê însanetî tebayî kirin. Ne bi heqê kurda tenê kirin ya bi heqê partiya Rêbera bo tenê kirin na. Bi heqê însanetî tebayî hate kirin ew Rêber Apo ji ortê rakin. Hema nikan bûn. Rast e kanibûn cesedî rakirana, kanibûn fîzîkî rakirana, hema fikrî ranekirin. Fikrî her çû feretir bû, her çû mestir bû û her çû beretir bû. Yanî berê di nava Kurda tenê de bû, bû nava Rojhilata Navîn, niha jî bû nava tevahî cîhanê hate belakirin û negirin. Ji xwe çareserkirina pirsgirêkên Rojhilata Navîn, çareserkirina pirsgirêkên civakê heyî, çareser pêşgirtina dewletê hane desthilatdar ê hakim ê ku li civakê tehde û zilmê dikin, azadiya gelan, azadiya însanetî, azadiya beşeretî, biratiya gelan, netewa demokratîk a ku hatî naskirin, bê fikrê Rêber Apo çareser nabe û çê nabe û bê agahî ji Rêber Apo neyê girtin ew jî nagê dawiyê çareser nabe. Em zanibin heta ku ew tişt nekeve destê me wê rehetî li ti derê çê nebe. Jixwe em bibêjin fikir û felsefa Rêber Apo ne tenê em bibêjin hîro di qalibekî de ya di qalibî Kurdistanê tenê maye. Hîro li tevahî cîhanê hatiye belavkirin. Ji wina vê jî dest bike tirsa dewleta Tirk ango tirsa dewletên hegemonîk ji fikra Rêbertî hebûn. Di nav hev de kompleke navnetewî dane meşandin û Rêbertî dikirine nav dîwarekî ango di nav zîndana Îmralê de. Di wê derê de dixwestin bi vî awayî bi dîlgirtina Rêber Apo fikrê û gel ji hevdu qut bikin. Lê nizanbû dest bike ku berê Rêbertî fikra xwe belav kiriye, heta niha ew li ser wê fikrê gel xwe dide jiyan kirine, heta wê fikrê jiyaneke roj bi roj tê berferehkirine. Demê de hîn projeyên demê pêş de hîn ku dihat zêdetir em kar û xebat li ser bidine meşandin û dawî de jî ez dibêjim berxwedaniya Îmralê hêzeke dide me û bi wê hêzê em ê têkoşîn têkoşîneke diha xurtir bikine. Çarane jî Hîn tu agahî jê ne di bin tecrîdeke herî giran de û roj bi roj tecrîd di hundir tecrîdê de li ser Rêber Apo giran dibe. Va jî taban bêlî ye, sebebê xwe bêlî ye. Yanî hîro em dibên li ba dewleta Tirk vê tecrîdê dike, di zîndanê de li ba dewleta Tirk lê bi esas hedesê resmaliyê di paş vî de. Dewletê mezin, dewletê ku hîro dixwazin Fikre û felsefa Rêber Apo ne di nav gela de be, fikre û felsefa Rêber Apo ji ber ku xelasiya gelan e. Em jî dibên em jî wekû jinê Kurd, gelê Kurd dibe em roj bi roj çalakiyê xwe zêde bikin, em roj bi roj. roj li ser piyan bin, em li pê Rêberê xwe bin û li pê azadiya fîzîkî Rêber Apo bin. Ji ber xelasiya Rêber Apo xelasiya gelan tevayî ye, xelasiya mirovayî ye. Yanî Rêber Apo îro ne bes tenê Rêberê gelê Kurd e lê Rêberê mirovayî tem. Ciwanan li Fransayê li dijî tecrîda li ser Rêber Apo meşiyan. Di meşa ku li bajarê Dragunhanê yê Fransayê bi pêşengiya ciwanan Kurdistanî ên Fransayê CKF hate lidarxistin de tecrîda li ser Rêber Apo ku li Îmraliyê di bin tecrîda mutleq de dîl hatiye girtin û 40 meh in agahî jê nayên girtin hate protestokirin. Ciwanan her wiha êrîşên dewleta Tirk a dagirker ên di çerçoveya pîlanên nû yên dagirkeriyê yên li ser Başûrê Kurdistanê û xeta xiyanetê ya PDK'ê de pêk tîne şermezar kirin. Di çalakiyê de timî dirûşmeyên Bijî Rêber Apo, Bijî Rêber Apo û Ji Rêber Apo re azadî bi zimanê Fransî hatin berzkirin. Li ser navê ciwanan Erhan Kop daxuyanî da û got, Heta ku tecrîda li ser Rêber Apo rabe, em ê weke ciwanên Kurd ên li Ewropayê her tim li qadan bin. Çareseriya hemû pirsgirêkên Rojhilata Navîn Rêber Apo ye. Ciwanan posterên Rêber Apo û pankartên ku durişmeyên ji Abdullah Ocalan re azadî li ser hatiye nivîsandin hilgirtin. Bal hate kişandin li ser êrîşên dewleta Tirk ên dagirker li ser Başûrê Kurdistanê û tevayî Kurdistanê û hate gotin, Dewleta Tirk a dagirker li Başûr sûcên şer dike bê ku qanûnên bê ku qanûnên navneteweyî li ber çavan bigire, gelê herêmê neçarî koçberiyê dike. Her çiqas dervî qanûnî jî nuqteyên kontrolê ava dike jî. Heta dawiyê ciwanan got, Divê gelê Başûr li dijî vê dagirkeriyê rabe ser piyan û xwedî helwest be dawî li dagirkeriya dewleta Tirk bîne. Yek ji jinên ku di ferqa girîngiya xweparastinê de ye ya endama Rêveberiya Kongra Star a Taxa Xerbî ya Qamişlo Romedîne Beşîr e. Romîdîne Beşîr ku di nava malbatekî de ku hestên wê yên welatparîziyê zêde pêş neketiye dijî ji dayik bûye, di çarê 14 saliya xwe de hatiye zewcandin. Romîdîne Başûr ku di riya hevserê xwe û malbata hevserê xwe tekoşîna azadiya Kurdistanê ji nêz ve nas dike, ji sala 1994 an û vir ve tekoşîna xwe didomîne. Romedîne Beşîr Ji sala 1994 an û pê ve di nava çalakiyên girseyî de cih digire. Romîdîne Başîr Romîdîne Beşîr ji sala 2015 û vir ve cihê xwe di nava xebatên Kongra Star de digire û tekoşîna xwe bi awayekî aktîf dişopîne û dixebitîne. Endama Kongra Star Romîdîne Beşîr xweparastin û rêxistinbûyîna jinan û giringiya wê xweparastinê jî nirxand û got, Ev yek jî dikare bi pêşvebirina rêxistinbûyîn û xweparastinê di nava malbatê de bi jiyanî pêk bê. Ji 2011 de wextê destpêka komîna de ez wek endamekî di komîna xwe de bûm. Wextê te dî Kongra Star hat avakirin. Wek tê bêjî ez tevlî Kongra Star jî bûm. Ez ji wî çaxî dê ez rêveberî me. Malbata min çawa bû wextî ez zewicîm wî çaxî temenê min ez 14 salî bûm. Wek jinekî çawa ez tevlî kar û xebat bûm wî çaxî rastî ez gelkî kêfxweş bûm. Ji ber manewiyatê min bêtir bûn ez bûm xwedî şexsî û îrade îrada min çêbû. Çawa bû me gelekî jî me serdana malbata dikir wek jina. Em diçûn malbata ji bo ku ew jinana jî bên tevlî komînê bibin, komîna xwe bibin, ji bo ku wek tê bêjî ew jî wek herekê bimeşînin, mesela xwedî şoreşa xwe ew jî derkevin. Rêxistin ser esasekî em em xwe bi rêxistin bikin, em derdora xwe bi rêxistin bikin, ev çi jinî hebe em ziyaretê wan jî bikin, em wan tevlî xwe jî bikin, hin perwerde jî û hin jî wek tê wan rêxistin bikin, em ziyaretê wan bikin. Çi jinê ro îro ro heta roja îro jî di bin zilmê de û kolebûnê de ne. Jinekî wek birêxistinkirî û wek parastin ama em wek jinê pêşî de em ê xwe wek tê. Îro ro hûn zanin ki ev dijminaya heye ji bo ki tim û daîm em. Ji aliyê dijmin de jî em şiyar bin, mejiyê me wek parastin gi êrîşî me bibin ji bo ku em zanibin çawa em parastina xwe bikin. Wek gava komîn û mala jin hatin avakirin, wî çaxî wek tê bê jina cê xwe di mesela di komînê de jî, di komîna de jî û di mala jinê de tedî girtin. Li gorî wilo rastî gelekî jî me êş kişand û het Yanî wek civak qebûl nedikirin. Yanî teqebûl nedikirin çawa mala jinê bê avakirin. Ew jina gi meselen wek parastin hîn tevlî herekê nebûye rastî hîn ew fikrê wê belkî hîn jî yanî girtî ye. Ji ber çi? Ji ber ji malbatê, ji hevjinê wê, ji derdora wê yanî hîn ew jinaya yanî nikare xwe biparêze. Ji ber çi? Ji ber îrada wê deîf e. Tekoşîna xwe jî wek malbatekî demokratîk çawa bîn avakirin. Em wek jin jî. Belê, Meclisa Jinan a Partiya Wekhevî û Demokrasiyê ya Gelan dem Partiyê bi tevlîbûna siyasetmedara jin Sebahat Tuncel li Mêrsînê hevdîtina bi jinan re pêk anî. Dayikên Şemiyê û nûnerên partiyê ketin di ketina bajêr de Sebahat Tuncel bi kulîlkan pêşwazî kirin. Li ber rêxistina dem Partiyê ya Mêrdînê ku hevdîtin li wir pêk hat, gelek jinan Sebahat Tuncel bi dirûşmeyan Jin Jiyan Azadî pêşwazî kirin. Parlamentera dem Partiyê ya Mêrsînê Perîhan Koca û nûnerên saziyên jinan û gelek jinan jî tevlî hevdîtina bi jinan re bû. Di hevdîtinan de polîtîkayên qeyûman, pirsgirêkên rojane yên jinan û pratîka tekoşînê ya li dijî êrîşên jinan hatine kirin hatin axaftin. Li Wanê bi hezaran kes serî li kursên şaredariyan dan. Kursên şaredariyan dan. Şaredariya Bajarê Mezin a Amedê Şaredariya Îpek Îpek Yoluyê û Şaredariya Tuşbayê ji bo zarokan kursên havînê yên bêheq û ên werziş, çand û hunerê vekirin. Şaredariya Bajarê Mezin a û Navenda Çandê ya Nûdayê Tevî perwerdekarên tevî perwerdekarên konfeservatar hewl didin zarokan di warê muzîk û hunerê de perwerde bikin. Bi giştî 1754 zarok li kargeha muzîk li kargeha muzîk û hunerê ya Şaredariya Bajarê Mezin a Wanê qeyda xwe çêkirin û dibîstanên havînê Ji 1370 zarokan qeydên xwe çêkirine. Şaredariya Îpekyolu jî tevî deh hoste û 150 kursiyarên her roj li akademiyên zarokan perwerdeyê dide. Di Di her puleyekî de 20 şagirt hene. Li van kursan jî huner heya werzişê perwerdehiya gelek qadan tê dayîn. Li Galeriya Hunerê jî ji bo zarokan kursên wêneyê hatin vekirin. 150 xwendekar û sê mamosteyên wêneyan li van kursan hene. Li Navenda Çand û Hunerê ya Berîvanê ya li gund jî perwerdeya şano û muzîkê tê dayîn. Şaredariya Tuşbayê ji bo zarokan kursa futbolê jî vekir. Midurê Mudura Şaxa Ciwanan Werziş û Turîzmê ya Serokatiya Desteya Karên Çandî û Civakî ya Şaredariya Bajarê Mezin a Wanê Salîha Taşma diyar kir ku armanca wan ew e ku bi van çalakiyan derfetan bidin zarokan. Salîha Taşma da zanîn ku her kes dikare di qada dîjîtal de têkeve rûpelên şaredariyê û qeydên xwe li wir çêbike. Belê, Hevserokê Giştî ê DDP'ê Keskin Bayindir û Meclisa Rêzgirtina li Îradeyê de anî ziman ku meş li dijî dagirkeriya Kurdistanê ye. Berxwedana me dê di riya feraseta Dê heya feraseta Erdogan û Baxçelî têk bibe wê bidûme. Şert û mercê zor û zehmetiyê de jî xwedî li îradeya gelê Kurd derketin û em dikarin bibêjin. Îro li Tirkiyê li Kurdistanê ev karwan bûye sembola wijdana gelê Kurdistanê û gelê Tirkiyê. Belê duê Hezîranê de ji alî de desthilatdariya AKP û MHP'ê ve qeyûm avête ser îrada gelê Colemêrgê. Lê gelê Kurdistanê, gelê Tirkiyê em bi bawer in. Em bi tekoşîna xwe, em bi gelan, em bi vê wijdanê, bi vê baweriyê em bawer in ku em ê desteserkirina îradeya gelê Kurd ji aliyê desthilatdariya akp û MHP em ê li Colemêrgê li ser serî li erdê bêxin. Ev hêz, ev quwet gel li ser piya ye li hemberî vê polîtîkayên dijminatiyê, li hemberî vê van polîtîkayên desteserkirinê nerazîbûna xwe nîşan dide. Îro jî ve heft roj e ev meş bi rastî jî bûye nîşaneyekî herî berxwedanê pêş xwe îradeya xwe nîşan dide. Lê hewcadare ew e ku gelê Kurdistanê gelê Tirkiyê li hemberî vê meşê nerawestin. Li ku derê bibin bila bibin em di Colemêrgê de, di qada Colemêrgê de, di Botanê de em têkbirina desthilatdariya akp, MHP wê Erdogan û Bahçelî em di qada Colemêrgê de bi serkeftinekî mezin em vê îradeya desteserkirina gelê Kurd em li wê derê di wê qadê de têk bibin û heft roje dimeşe temenê wan temenê vê karwanê çiqa yên herî 80 sal in jî hene lê îradekî xurt heft roj bê navber bi hemî şert û mercan dimeşe. Bi rastî jî em dixwazin ev îrade hêvî bide gelê Kurdistanê. Ev îrade, ev bawerî hêvî bide gelê Kurd. Ev îrade, ev bawerî hêvî bide gelên Tirkiyê yê ku demokrasiyê dixwaze. Dixwazin îradeya gelan, îradeya gelên Kurd ên gelên demokratîxwaz li her hemî welatî tecelî bike û pêş bixîne. Belê, şîrovekarê siyasî Elî Hebîb derbarê êrîş û dagirkeriya dewleta Tirk ya li ser xaka Iraqê û Herêma Kurdistanê de ji ajansa Rojnews re axivî. Elî Hebîb destnîşan kir ku êrîşên dewleta Tirk binpêkirina serweriya Iraqê ye û bang li hikûmeta Iraqê kir ku li dijî êrîşan xwedî helwest be. Elî Hebîb da zanîn ku Tirkiye di dosyaya dosyaya Partiya Karkerên Kurdistanê ji bo armanc û destdirêjiyên xwe yên li ser xaka Iraqê dike hicet lê ev yek ne cihê pejirandinê ye. Hebîb got ku bêdengiya hikûmeta Iraqê ya li dijî êrîşan egera peymanên veşartî ya di navbera Iraqê û dewleta Tirk de derdixe holê. Di dawiyê de axaftina xwe de şîrovekarê siyasî Elî Hebîb bang li Herêma Kurdistanê û Bexdayê kir ku ji bo êrîşên Tirkiye werin rawestandin xwedî helwesteke rast bin. Belê salvegera dehemîn a fermana Şengalê nêzîk dibe. Bi vê mebestê endama Koordînasyona Tevgera Jinên Azad a Şengalê Şemê Remo ji ajansa Jinnewsê re axivî û Şemê Remo destnîşan kir ku tevî hêzên PDK'ê dikarîbûn Şengalê û tevayî xaka Iraqê biparêzin lê nekirin ji ber vê sedemê jî bi hezaran gelê Şingalê di qirkirinê re derbas bûn. Di dewama axaftina xwe de Şemê Remo bang li Şengaliyan kir ku ji cih û warê xwe li cih û warê xwe vegerin û got ku îro bi saya şervanên Kurd xweseriya Şengalê hatiye rizgarkirin, werin vegerin warên xwe piştgiriyê bidin xweseriya Şengalê. Însanê te bûyna sebeba qetilama sisê heşt fermana sisê heşt bi serê civaka Êzîdî de hatî. Ji xwe civaka Êzîdî bi rastî jî pişta xwe binek însana girêda li fermanê de. Belkî gelek aîleta jî got ku mesel pêşmerga gotiye em ê we xelas bikin, em ê piştgiriya we bikin. Ji xwe li mal de man, li vir de man, li gunda de man. Sebeba wê yekê jî bi rastî aîlet li vir de man. Ka çend aîlet li vê derê de man, DAIŞ girte ser. Aîlet hemû jin birin, zarok qetil kirin. Êşkence bê xof, bê mirwet bi serê civaka me Êzîdî de anîn. Sebeb PDK'ê bû. Ji xwe Hamer û teyare û doşkayê di Iraqê mesel hebûn. Karîn mesel Şingal biparêzin. Karî civaka Êzîdî biparêzin. Ne civaka Êzîdî tenê. Karîn ameten Iraqê biparêzin. Bi rastî jî îro wek tacê me jî li vir de pêwîst dî me daxwayanî ser vê kê re da. Em bang li miletê xwe dikin, bang li jinan dikin. Ev jinê di kampa de. Îro şiyar bibin. Vê komkujiyê bîra xwe bînin, însanê cînarê divan bin, însanê kes û xweyê divan bin, îro li van xwedî derkevin, îro li civaka xwe xwedî derkevin, tevlî xweseriya Şingalê bibin, xweseriya Şingalê cinosayd bête qebûlkirin. Heftî û hinek dewleta cinosayê qebûl kiriye, Iraqê qebûl nekiriye. Çima Iraqê qebûl nekiriye? Ê Iraq nuha destekê de Tirkiyeyê, destekê de DAIŞ. Destekê de dijminê me. Yarî nuha Başûr tijî top û tayarê Tirkiyeyê bûye. Erdê Başûr hemû firotî. Miletê me şiyar bibê. Miletê me dost û dijminê xwe jê nas bike. Kê li fermanê de xelas kirin, kê li fermanê de pîva hatin, kê li fermanê de şehîd dan, kê qorîdor vekir, heta fî sebîl keç û xorteke êzdiya, dayikeke êzdiya, zarokeke êzdiya xelas bike. Bilaneke de li vî Li vê xwedî derkevin. Li şehîdên xwe xwedî derkevin. Li civaka xwe xwedî derkevin. Li keç û jinên xwe xwedî derkevin. Heta nuha nasnama keç û jinên me kirîn û firotin pî tê tekirin. Em bang li miletê xwe dikin. Em bang li Êzîdiyan dikin. Em bang li berpirsên xwe dikin. Belê guhdarên jî em hatin dawiya bultena xwe heta bulteneke din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.